دکتر دانیال سرور سپاس جبو دمیوه ام راپورتا دبینن که چاوا جدوهی وره یوکراین و پایتخت وی کیف کتینه بر ایریشان و هزین روسی جی برف پیش دچن برو باجار ام پیش بینیا چه دیکن؟ I'm expecting Ez pêşbînî dikim ku Rûsî dê bi du hemû hikûmeta demokratîk ya Ukraynayê bikeve, wan bigire û bikuje. Li şîna wê hikûmetek dardest ava bike ku hêzên Rûsî destekê bidinê. Anko pêgava dahatiya Serok Putin'e çunku herkes dipirse gelo ji destpêka êrişan helbete gelo pêgava dahatiya Putin wê çi be û kî dikare wî rawestîne? who can stop him? Yes. I think nobody. Bi bawariya min niha tu kes nikare wî rawestîne. Bersiveke lezgîn û hêsan ya vê pirsê nîne. Amerîka û hewabendê wê yên NATOyê jî bu parastina Ukraynayê bi Rûsyayê re naçin şer. Ew ne berpirsiyariya wan e, ne armanca wan e jî. Ya ku dê biqevime ew e. Rojava dê hewil bide Rûsya ji qazancên bazirganiya aboriya bi cîhanê re qut bike. Ew pêvajiyeke dijwar e. Ji ber ku divêt yek destûrê bide. Ewropayan ku pereyê gaza xwezayî ya Rûsî û petrola Rûsî û tiştên bi wî rengî bidin. Lê piya min dê bandoreka dramatîk bike. Kengî ew ê heta kengî be. Well, it's already happening. Belê ev niha dibe, ev niha dibe. Rûble daketiya xwarê. Bazara dirawî ya Rûsya têk çûye. Ji ber wê ew bi rastî jî çê dibe. Lê tiştê ku tu nikarî pêşbînî bikî ev e ka dê çi qasî dem bigire ta ku bandorê li siyasetê bike. Kengê dê bandorê li siyasetê bike. Li gorî serbûra min ew bandorê li siyasetê dike bi tenê dema ku tu guftiguyan dikî ji bo rakirina ambargoya. Ji dema ku wan disepînî. Ji ber vê yekê ez bêjim dê jêrdestiya Ukraynayê demek dirêj bikêşe. Dê bi salan dirêj be. Lê ez bawer nakim ku heman tişt li welatên wek Gurcistanê û Moldovayê çê bibe. Cihên ku wan ji bo adigiriya xwe çêkirine. Li wan welatan tiştek diyar nake ku di gelên wê pêşe biçin an jî azad bibe. Başa Dr. Server li ser pirsa ciza awtolên aborî du şarezayekî bi asıl Rûsî profesorê zankoya George Mason li vir li Washington ji min re got ku Serok Putin xwe ji bo karîgeriya demkurtiya cizaya û dorgirtinên aborî amade kiriye û dê 2 salan xwe li ber bigire. 2 sal jî demek dirêj e. Gelek guhartin wê çêbin, ma ne rast e? Of course. As I said, I think also that Bêguman wekî min gotî jêrdestkirina Ukraynayê dibe ku bi salan dirêj bibe, ne ku çend mehan. û ew ve digere sedema ku samanekî mezin ji yêdekên dirawî li bar Rûsyayê heye ji 600 milyar dolarî zêdetir e. Lê tu dizanî çi ye? Tu bertekên an jî bersiva xelkê Rûsyayê hesab nakî. û bu min jî her wisa zehmete ku ez hesaba bersivên an jî bertekê wan bikim. Ji ber ku nêrîna wan dibe ku jiya Putin derbarê Ukraynayê de cida be. Putin dibêje Ukrayna birayê me ye. Lê ew bi xwe zelameke ku amade ye kuştinê jî bike. û ew şerê wan biraya dike. Başa Dr. Serwer duh dema Serok Putin çavsorî li Rojava kirîn û gotî eger mayê xwe bikin vî şerî ew ê encamên xirab bibînin, vêna pisyar li cem her kesekî peyda kir. Gelo Putin hezira êrişeka navokî dike? Ez nizanim ka Pirêz Putin çawa difikire. Lê ez dizanim ka bersiva Amerîkyan dê çawa be li ser êrişek navokî. Ji ber ku me ew yek baş zelal kiriye. Em her welatê ku çekên navokî bikartîne dê wêran bikin. Dr. Serwer dîsan em di raportana dibînin ku rengekî berxwedanê ji aliyê Ukrayniyan ve heye û berhevanî ew ji welatê xwe dikin. Ev ca pisyar ew e gelo Amerîkî yan NATO dê alîkariya Ukrayn bi çek û dezgeh û pêtiviyên çekdarî û zanyariyan bike heta ku bikaribin berhevanî ji welatê xwe bikin? we've tried that. It's not working particularly well. Me ew ceriband. Ew gelek baş naxebite. Dem lazim e bû derbasbûna çek û rahênanan ku artêşek bigihêje asta artêşa Rûsî. û demek wisa nebûye û ez bawer nakim ku çê be jî. Nûke pirsa mezin li gor min ew e ku gelo dê Rûs hemî Ukraynayê dagir bikin, an jî dê parçeyekê li Rojavayê bihêlin bû Ukrayniyê nêzîkî Ewropiyan, yên li dora Lviv. û ez bersiva vê pirsyarê jî nizanim.
دکتر سروار ji destpêka vê krîzê gelek şarezayan bawer dikir ku Serokpotên dixwaza dûberekiyê di nav NATO de durist bike. Berova ji wê derket helbet, niha NATOyê girtiye di berseva êrişên Rûsya de li ser Ukrayn. Heta li vir li Amerîka her du partiyên siyasî sereke jî yek girtine û yek helwest heye ji bo danana toleyên tundtir li ser Rûsya. û duhma xwepêşandan û nerazîbûn li dijî şerê Ukrayn di nav Moskow de dîtin. Gelo em çi ji gelê Rûsî çaverê dikin? I think that's a big question mark. There are certainly a lot of Russians. Ez bêjim ew pirsek mezin e. Bêguman gelek Rûs hene ku dagirkirina Ukraynayê nexwastine. Heke hûn li rapirsîna beriya dagirkeriyê binêrin, gelek eşkere têdîtin ku Rûs alîgirê şerin nebûne. Lê dê çi qasî protesto bikin û dê çi qasî li ber xwe bidin. Tiştê ku Putin dike nediyar e. Duh bi hezaran xwepêşender li kulanan bû. Belkî bi hezaran jî hatin girtin. Putin dê ti nav Rûsyayê da amûrê xwe yê zordariyê bikar bîne. Da ku hewl bide protestoyan bêdeng bike. Lê hûn dizanin car caran xwepêşandan ji destê mirov derdikevin û car caran ew belav dibin û mezin dibin heta asekê ku nahêt rawestandin. û pirsa mezin ew e ka gelê Rûs û ti heman demê da kesên neteveyên din yên di Federasyona Rûsyayê da divê yekê vekî neheqî bibînin û hewl bidin ku wê biguherînin? Dr. Serwar bixabin hemû nîşan diyar dikin ku Rûsya dê Ukrayn dagîr bike. Lê weka te jî gotî, em bi duristî nizanin ka wê tevaya welatî dagîr bike yan beşekî jî. Li wan yek dipirsa, gelo gelê Ukrayn dê çi rengê berxwedanê nîşan bide? I think, there will be resistance. Ez bêjim hûn jî dizanin dê berxwedanek çê bibe û ew berxwedan dikare gelek bi bandor be. Heke ew hevkariya ku hêzên dagirker ferman dikin red bikin. Tiştê ku nediyar e ew e ka ew berxwedan dê bi şêwazên tundutujiyê an jî ne bi tundutujiyê çê bibe. Bi texmîna min ev dê bi şêwazê tundutujiyê çê be. Lê ez bawer nakim ku ew tiştekî aqil be. Ji ber ku Rûs tundutujiyê da bihêztir in. Hûn dizanin lêkolînê akademîk yên berxwedana bê tundutujî nîşan didin ku ev pir caran serketîtir e û encamên vê yên demokratîktir hene. Lê pir zehmet e ku mirov Ukrayniyan razî bike ku Rûsan nekuje. Helbet me ew rengî berxwedanê yên aştiyane di nav Ukraynayê de dîtin mane rast e? Belê rast e. Dr. Daniel Serwar, şareza û lêkolerê Înstîtuya Rojhilata Navîn, lêre li Washington û profesorê zankoya John Hopkins. Gelek spas ji bo demê we. Serçavan.